çavin min de peşkek barani Hurdi bari kurdin ali dilbirin darım Li vargeha evinate beci huvarım Durmamcı hayalinte bete can dedim Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Candı çe neçe yar yar Candı çe neçe yar yar Çardem salcı evinate linava gürüm Şevurajim diçin bete bezarulalım Jeker bavan çavin belek kurkur dinalım Dinava şu canide vayez can dedim Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Candı çe neçe yar yar Candı çe neçe yar yar Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Dem bedem ezlal debim jibereşkate Cardı kuje car jinde de ev avrinte Candı çe neçe yar yar Candı çe neçe yar yar Gelek spas Veli temaşavanın hecab rumet em ve haftici mehvane mala vana lebeli disa mehvane ki men huj nezde nas dikin ev 20 sala karubare çanda müzika kurdi dike xabatkare ki ez bejim be rexistini u ve çandeye ez hevidarım ku bername gelek xoş em be hevre derbas kun jiber ku çma İro mehvane min hem de aliye dengde hem de aliye berhemade hem de aliye kuraya çandu hünera kurdide خودی آسته که هری بلنده
Ez ê bizîvirim mêvanê min îro Şêrzada xebatkarê navenda Çanda Bihar ev 20 sala kar û barê hunerê dike em bêjin keke Şêrzad tê gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava hatî bername rengên hunerê bi rastî jî te bi cilûbergên xwe bi stranên xwe te rengek te bername rengên hunerê. gelek spas û neher hebin. Em ji bernama rengê hunerê re gelek spas dikin ji ber ku vê daweta xweş û rengîn ji me re şand û em jî hatin tevlî vê bernamê bûn. Bi rastî em gelekî pê kêfxweş û şanaz in. Merheba dîsa. Merhaba serçava Şêrzad war wilo bi çend gotina dixwazina wila pê me xilas nake îro me tizavt kirî. Şêrzad ez dixwazim di serî de albûmek beriya ez neşaşbim beriya 3 sala. Beriya 3 sala albûmek bi navê Ferîforya te derxist. Ew albûma ez bêjim hewqa wilo di aliyê berhem kurahiya çandê de yani asteke pir bilind bû. Lê mixabin yani ew ez bêjim ew albûm war nel gorî dilê me bixwe bû jî û dilê me bixwe bû jî. Yani di aliyê temaşevan guhdarkirina nûê de sedema wê gelo çi bû sedema wê wilo kurtasî te ewil em vê bêne ziman û paşî em ê vegerin ser kar û barê xebatê te keremke. Dîsa bi rastî em silav û rêz û hirmetê xwe ji hemû bîner û temaşevanên hêjan re pêşkeş dikin. Bi rastî beriya 3 sala xebatên berhemê di hêla teknîkî de dest pê kirin lê beriya wê amadekariyekî dûr û dirêj hebû. Lêhûrbûnek hebû, amadekirina gotinan hebû, melodî wek em bibêjin muzîka wî hebû. Wextekî dirêj li ber xwe girt 2017 da bi aranjörên xwe Deniz Kayera me dest vê xebatê kir. Bi rastî jî navaroka wê û em bibêjin felsefa ku me dixwist em vê berhemê derxin der an pêşkeşê civakê gel bikin. Navaroka xwe hêstên xwe û fikr û ramanê vê berhemê li gor fikra min digot êş û jan û coş û kedera ku vî gelek kişandiye û nirx û bedelên ku hatine dayîn min dixwist ez navê de bicî bikin. Bi wê hêstê û bi wê fikrê ez derketim rê. Bi rastî ev berhem dema ku derket piştî wê dest em bibêjin polîtîkayên gelek qirêj hatin pêkirin. Dîsa polîtîkaya înkar û îmhakirinê dest pê kir. Nenaskirina îrada gelê Kurd dîsa dest pê kir. Kayyum hatin. Beriya ku kayyum hebûn bi rastî jî li şaredariyan an em bêjin li bajarên hemû Kurdistanê gelek mehrîcan an got festîval û gelek konser û danasîna ji bo ku hunermendên berhem û afrînerînên xwe koçê kirine ji bo ku pêşkeşê gel bikin îmkan û derfet gelek bûn. Piştî ku kayyum hat redkirina zimanê Kurdî, redkirina fikra Kurdî, redkirina em bibêjin muzîka Kurdî, stranên Kurdî tevî bi xwe re anî, eviya jî bi xwe re astengî li ser hebûna gelê Kurd gelekî çêkir. Di wê pêvajoyê de berhem ango em bibêjin albûma Ferîforya bi rastî jî tişta ku dixwist negîşte gel dêla naskirinê de û wek hûn tev dizanin temaşevan jî çêtir dizanin. Ji ber ku hemû em bibêjin êdî jiyan ketiye ser medyaya civakî an sosyal medya li ser wê jî bi rastî jî gelek kemasiyên wek birêxistinî çanda Kurda kemasiyên me hene ji bo ku em bigîjine gel. Ez hêvîdarim pêşerojê de em van kemasiya xelas bikin û em van xitmandina ji pêşiya xwe rakin û êdî stran berhem ango pirtûk ango fikrên ku nû xwe heyî dikin bigîjine civakê. Bu vê rengê lazim e alternatîfe xurt em ava bikin. Spas heval Şêzad ez ê wilo çend pirsa Kurd û ji kerema xwe re jî wilo bersiva wa jî Kurd bê wê baştir bê ji ber ku em bi axaftinê û van nîqaşa em naxwazim ev bername war wilo me tizeft kirî îro em hinek ji wî dengê tê zîz û zelal jî hem temaşevanên xwe em bidin guhdarkirin zû de me ez bêjim di wî aliyê xwe îfadekirina çand û hunerê de kême Ferîforya wata wê çi ye? Çima bi navê Ferîforya albûmek te derxist? Yek. Yani Ferîforya Çîrokek wê heye ne wisa? bêguman Ferîforya li herema Sason jê re dibên pirpirok. Pirpirok rast e. Yani mel terminolojiya wî hinek lê geriya aslında hin Ermenî li wir jiyankirine Kurd gelek li wir ji ber ku jiyankirine di navbera her du devoka da Ferîforya jî tê gotin jê re. Me xwest vê albûmê diyarî hemû jinên ku şoreşger jiyana xwe ji dest dane ê berxwedêr em diyarê wan bikin
O ev destana se pırprokin aslında çar pırprok derbaz dibin. Li Hindistanê ev çîrokek mitolojik vî rengê heye mixus di wê çerçevê de navê ferîforya li vê berhemê bikim û diyarî hemû nirxên taybetî berxwedêrên jin ê Kurdistanê bikim. Başa gelek spas. Ya de do ez bawanım di nav vê albûmê de çend stranên te bixwe jî hene. Çend stranên te bixwe ku te hem müzik û hem jî gotin te nivîsî. Neh stran gotin û müzik ê minin yek o dido dîsa dihêla gotinandan İbrahim Yıldız hevalekî me endeziya rewjî kedawî di navê de heye. Dîsa straneka Feqiye Teyran helbest awî melodiya min e. Dîsa helbestek cegerxwîn ez nizanim çi bêjim. Gotin ya cegerxwîna müzîka min e. Bi vî rengê me berhemekî derxist û dîsa stranek gelerî dîsa çavkanî mej axîn biro melodî dabû min gelek silav û rêzên xwe pêşkêjî wî jî dikim. Bi rastî jî ked û emekek wî yê xurt li ser çand û hunera Kurdî jî heye. Bi vî rengê me vê berhemê berhev kirbû û keda gelek hevalatê de heye ne keda şêrzate bi rastî jî ji wê qasê ez wê berhemê ne wek berhema xwe dibînim ez wê berhemê berhema êku ked û emeka vê çandê vê hunerê dane ê wan teva dibînim. Em jî li ser navê ekîba rengên hunerê em silavê xwe bi taybetî ji axîn birore em ji vê derê heyanî bajarê metropola anhat girtîgehê de ye em hîvîdarin ku rojekî bey rojekî ew jî azad û bê werin me dengê me bêriya dengê wî jî kiriye. Berê Şêrzad wilo te em dana seknandin bi axaftinê stranek. Me tanûra xwe dara ye. û qirşkê me jî dar û peşkê me jî li berin û hîn û hevî tirşê me jî hevîrê me jî me tirş kiriye û em ê nanê xwe bipêşin. Kerem ke. Bira ben xwe em stranek cömert bibêjin Zülfikar. Zülfikar. Em silavekî germ ji mamosteya cömert re jî em rêkin. Bêguman. Erê mamosteya cömert. Erê vêga şiqatî me dûr bêjî lê dilê me yên çapê de her tim ciyekî te taybet heye silav û hurmet ji vê de heyanî wê derê. Spas. Kerem ke. Baba set salan Kurdistan bir bu Kerbela yahori yağıdır ya düzgün baba set salan Kurdistan bir bu Kerbela Zülfikara Şah Merdan destgerilanda Zülfikara Şah Merdan destgerilanda em ayetül kürsineli ser zamanında cengavari şidanım dikker boranda em ayetül kürsineli ser zamanında cengavari şehidanım dikker boranda Sultan Abdal ya Munzur Baba Hünyevi yudum bana ey Seyyid Rıza Ya Pir Sultan Abdal ya Munzur Baba Hünyevi yudum bana ey Seyyid Rıza Hürze Rüstem mi zalim des'e gidanda Hürze Rüstem mi zalim des'e gidanda Arteş alkar ruh medan ele mer'e zamanında Eva Müslümi merdan milli Kürdistan'da
Arteş alkar ruh medan elber ezmananda Eva Müslümi merdarım lik Kürdistan'da Gelek spas, val şerzat. Geloj naha pede anha az bejim karubar ten der az bejim peşe roje de karubar çava demeşin astangi içine problem psikolojik içine eri megol ser tora civaki çentişten parvakirin ten tamaşa kirin legelo mairic naha pede emel benda tora civaki bin yani ser medya sanale bin yani emel çibikin dve em çibikin jiboy ku em وان روجين از بيجم كو درباس بوين ام بيجن وياستي حتى جوي استي ام درباس ببن بيويست كو كيماسي ما چنا تشتي كو امر خنا بكن چنا ام هنك ديالي دا كورتاسي واري ولا شيراوين تبكرين كلام كان براستيجي her saate aslında ku em dijin her saate ku em li paş xwe dihilin ceribeyeke. Ejê lazım aslında tecrübe o ceribandinên xurt wernestandin. Lê gore aslında di hemû şaxê jiyanê de mirov alternatîf û rêbazên nû lazim e ava bike. Îro wextê dema ku em roja me îroyîn ancî sibê em binirxînin lazim e ji 20 sal berê ancî ji 15 sal berê bi rastî jî gelek deneyîm tecrübe yan jî ceribandin û tecrübe em jê bigirin û bi vî rengê em gav bavijin pêşa roja xwe. Divê elda li gor min bi rastî jî gelek em kêm dimînin yani di roja me îroyîn de ku teknolojî ew xwe pêş ketiye dibêjin işte nanoteknolojî. Divê elda sanki em li paş dimînin wek em bibêjin yani bêguman îmkan û derfetên me ku berfirehî wek em bibêjin Kurt azad bûna ancî fikra wî azad bûna ancî em bibêjin dêhla hebûna xwe yî da azad bûna belkî gelek tiştên pêşketî derketibûna pêş. Lê imha û inkariya politikaya ku ser Kurda tê meşandin mirov çawa dikare tineyî bike ku çanda xwe hunera xwe hîn xurtir bike aslında kurtir bike bi vê rengê dikare xwe heyî bike. Çünkü her tim em bibêjin pergala heyî aniha ji bo ku em bibêjin ziman, çand, huner, fikir, raman û hebûna tê xwezayî bi xwe jî ji bo ku tune bike hemû rêbazan bikar tîne. Hemû alternatîfan bikar tîne. Yani belki em tev dibînin yani îro ji bo qirkirina dihêla fizîkî de jî û dihêla çandî de jî li dar bixîne hemû imkan û derfetê xwe pergal bikartîne. Li hember vana lazim e aslında li hember vana şerzat bu bûrene kevanek ez vekim li hember vana pevîst e ku îdî ez bêjim hêla çand û hunerê de em gavek çawa bavêjin an jî em polîtîkak çawa bidin meşandin ku em karibin wan roja wan ez bêjim dema careke dî em zaft bikin. İşte li hember van zextan lazim e Kurt dihêla çandî da çanda azad dibin felsefeya çanda azad hunera azad da bi rastî jî rêxistinbûyînekî xurt û bi rêxistinbûyînekî azadger tev bigerin. Divê elda bêguman hewildan hene bêguman xebat jî hene lê nebes dimîne. Ji ber ku nebese têr nake xitmandin û pirsgirêk derdkevin pêş çareserî pêk nayê. Bi taybetî jî lazim e hemû hunermend, hemû rewşenbîr, hemû entelektûelên Kurt werne cem hev û ji bo ku van pirsgirêkan ji holê rakin, van xitmandinan ji holê rakin, di nav gift û goyekî xurt da civînên xurt li dar bixînin. Lê bêguman îro ji ber ku me gotiya hemû astengel ser Kurda tê meşandin îro kesê ku behsa Kurd û Kurdîtiyê dike yani gelek astengî derdkevin pêşiya wî yani konseran nikare dar bixîne stranên xwe nikare bêje hatta em bibêjin nasnamayî jê tê standin wek Kurdekî nikare xwe bide nasîn jî bê dest û pê yani divir da pirsgirêk gelek hene lazim e lê dîsa jî berxwedan bê atlebûn berdewam bike. Belki eva şerzat mesela ez bêjim ev nêzîkî sê çar mehe ev tedît nexweşîka koronaya yani belav bû nizanim ev jî gelo lêstikeka kapîtalîzmê desthilatara ye û war hasil hinek war wilo hîn jî tiştekî wilo şîmer jî nederketiye rast e divê meriv hinek ciddî bikirî aliyê xwe parastinê de meriv hinek xwe bikirî lê ji niha pê de anha ne konser ne guftûgo ne nîqaş ne müzik dengê tiştekî naye yani îro ez bêjim yani herêm tamamîle wilo bêdeng bûye gelo
لهمبر و ده بدنگ بونی آنها از بیجم تورا جواکی مره بکار بینه چاوه گلو براستی yani بگومان yani نخوشینه کی خطره yani جبر کو hani گشتی دنیای ایرو دور پیچ کریه و همو جیان آستن کریه جیان همو مروان لهمبر وی بگومان گره که همو کس همو گل تدبیر خو باش بستینه و خو محافظه بکه لبگومان yani ولاتن کاپیتالیزم جبو کو ویج وک امور کار بینن همو امکانو درفت خو bu fırsat da kendi desteği vardı. بگومان yani جیان انسان جبوا نبقدر قيمته يعني چند انسان مرن جيانا خوش دستانه آن ندانه زیده جبوا نغمه تشتا جبوا نغمه کیت کاره ابوریا خو زیده بلند بهلا کیت کاره ام ببجن دهلا نجات پرستی da aslında خو kurtur bike İrol Amerika avsa peştkeve İrol Valatindin disa peştkeve zordariyan em bebejin tev bune devletin polisi İrol Türkiye evya beguman peştkeve hukuk jehole rabuye İro ام ببجن سروی نخوشینجی تدبیرن گلک خورتر لازمه ورستاندن لبه گماجبر کو تاسیس کرن ایدی جیانا انسان جی جبو وان دولتا پر قیمت نینه جوی قاسی لازمه همو انسان خوب خو پاراسنا خو خورتر بکن او تدبیرن خو لهمبر و پاندمی براسی جی لدار بخین ام gelek spas kin yani demak meriv dibêje anha çend devletin destelatar dünyaya birêve dibin yani dünyaya birê ku pêk dikin karin diyek saadî de çekekî çê bikin ku nîvê dünyaya hemî îmha bikin bikujin qetliamekî bikin lê mixabin ev çar meha ev nexweşî derketiye li hember vê nexweşî çi meha li bêdengî heye em ê berdewam bikin Şêrzad wextê nan pêjê ye em ê dîsa سترانک ج آلبومه جبر همه پیشکشی تماشاوانان بکن او بکن albuma Feriforya aynen nave strane azadger Kerem پیواجویا 2014 da dama kogotin işte ve aşiti idi dest pê bike dwe پیواجویا da de havalin ko bomba barani şehit ketin servan ve strane me amade kirbû cemal Braman uvinek zelal Sibehek zuderke cemal Braman uvinek zelal Azat gerin gelibindes Dil sozin hiviyajiyan Azat gerin gelibindes Dil sozin hiviyajiyan Bunsu Türk'lü hemberi tariha şevan Geçtikin jiyana bağı gulan Bunsu Türk'lü hemberi tariha şevan Geçtikin jiyana bağı gulan Navi ve çafkan ya helbestan Jindi de cengavel hemmu cihan Jindi de cengavel hemmu cihan Nabi ve bu çafkan ya helbestan Jindi de cengavel hemmu cihan Jindi de cenga vel hemmu cihan
آمد با خینون آلینه دیجله و فرات خوین کلینه آمد آمن به آخینه دیجله و فرات خوین کلینه هوالین من بونه کاروان ناو نمیران کندانینه هوالین من بونه کاروان ناو نمیران کندانینه بوم ستر لهم بر تاری آشوان گشتکن جیانا باغ گلان بوم ستر لهم بر تاری آشوان گشتکن جیانا باغ گلان ناوی و بو چافکان یا هلبستان جینده ده جنگا و لحم و جیهان جینده ده جنگا و لحم و جیهان ناوی و بو چافکان یا هلبستان جینده ده جنگا و لحم و جیهان جینده ده جنگا و لحم و جیهان گلک سپاس گلک سپاس هوا شیرزاد والله ما کیرکو خوی دانید انیت داوید کلم که خوی دانا خو پاکی بکن ولی اولو نه سانه یک ولی اولو به مهوانین ما و دمک دریج ده مت ندید بویجی و ناجی بلا تماشاوانین ما yani هسانی بلا ببینن پکی هوا شیرزاد ام جنها پیدا دوی ام لسر کاروبار چانده تایبتی راگهاندنا و ام به وام برهما ام بگهین جواکی دوی ام چی بکن؟ یا براستیجی خباتن وی پیواجویی بده بر بچاوی خواه بگمان هنر چند جواکی قط تقص نابه یعنی دوی دا گرکا ایدی دهلا هشمندی دا دحمو کسین کو ببجه از کردم و رحی کردواری پیره هبه گرکت شخصی خدا دشمندیا خدا بدر ونشتاندن براستیجی لازمه خودی درکتنه سازین چند هنری گلک خورت وره درکون و گلک براستیجی جبوکو برنامه اوجبوکو هنرمندو و هنرساز aslında eko van karadidin meşandın برنامه alternatif derkevin peş bu kod karbon xob gijine gel جبرکو پیام آنگو ام ببجن فکر و رمانی هنرمنده که وقتی دوماد گیجا گل براستیجی باندورا خود سر گلت که جواک بهتر جه ویرکتیه دستینه جواک جه بهتر aslında ام ببجن هز و قوت و کلجان دستینه لازمه دوی آلدا دهلا رخستن بوینا خدا ام گلکی به حساس تفگرن و ام کورتر بکن دهلا رخستنی دا و ام بوی رنگه ام کاربن کاری هنری بدن مشاندن گرکو hani sedayı cegerxuyum rastici gotine küye gelek kurtaya. Dibece heger emne bin yek, emi herin yek biyek. Cüve qasıcı ku emre xistini xur bikin, xurt bikin, o em civaka xora em dikarben breva herin, o dehela rojame iroyin dacı, tekniki dacı, em dikarben alternatifa ba afrinin rastici tehes, te pergal, anci te dijmin nikare peşya, huner, çant, anci peşketina civaka kurda bigre. Bu renge lazım bavariye kurt hebe. Evyacı ez bavarım eko ve karidmeşinin xodiwi bavaru fikrine. Em disa slavu rezin xo u hürmetin xo bejna xo em peşber hamun nirxin vi welati em de tawinin brasti wan aniye giştan diye ve dere lazım em ve alehin bilintirk. Ya duvar vura zeyde ne ki kur bu kurdaki ام نخواستن زیاده کور ببی جبر کو ام کور بکن دوی ام برفرهتر نقاش ام بکن هوا شیرزاد از بیجم جنها پیدا خباتین تا از بیجم آماده‌کاریین تا پیش روزی وک هنرمنده کی کرد ولو به تماشاوانی مراجعی تبده او کرن و پر باش بی Yani xabatın mey hayana brastiş geleki başt meşyan pişti ko embejin imkanu derfetin ko destin hünermend u embejin saziyan da derketin heneki qalsiti çebu heneki perskre ko astangi derketin
Lê rastî jî dîsa em bibêjin ev xebatê me berdewam dikin piştî vê berhemê stranekî niha ku em amade dikin hê pêvajoya stûdyoyê de ye. Ya galeriye Seyranê mejdengbêjên xwe em silav û rêzên xwe ji dengbêjên xwe bajarê El Hêra cî bişînin û dîsa dengbêjên me yên bajarê Amedê re û hemû Werhasîl Kurdistanê giştî. Em bişînin ji ber ku dengbêjê me hinek hasasin temenê wan pêş Ne hinek. Pır hasas. Aynı veke li ser pişta masî heye ew simpira wî. Yani divê meriv çap û rast zêde ew neke. Bêguman em silav û rêzê xwe ji hemû dengbêjên xwe re pêşkêş dikin em bejna xwe li ber keda wan o hunera wan ditewînin. Yani amadekariyek vî rengê heye dîsa li ser çend stranên ku müzik û gotin êminin amadekariyekî vî rengê li ser wan heye. Hêdî hêdî pêvajoya stûdyo dest pê kiriye. Hêvîdarim demek kinda em ê derxin. Yani ravastandın, seknandın, batlandın tine ne? Bêguman. Pır başa. Berdewam. Em jî hêvîdarin ku pêşerojê de bi berhemên hîn xweştir û ku bihêna vê xakê, bihêna vê çandê ku ji vê civakê re jî bibe bersiv, em hêvîdarin ku hunermendên wek we rastî jî ciwan û di ser teng û benga xwe ji nifşê bên re jî bibin mînak hem bi sekna xwe, bi ramanên xwe, bi pratîka xwe û bi stranên ku tên gotin em jî gelek spas kirin. Ez hêvîdarim ku pêşerojê her tim me gelek qerek çarşemê halo derbas kirine. Yani sed sala ye em ê vê jî bi awakî serfirazî em ê derbas bikin û careke dî em Stranekî tanûna mewlû hindik maye ku agirê wê bitafê. Nexwe me silavên xwe şandin ji dengbêjan re em ê stranekî dengbêjî wisa wek çarîkekî bibêjin û me silavê xwe şandibû ji axîn birora jî. Her wiha muzîkjenê me yên hêja jî li vê derê ne Vedat û Barancan li vê derê ne gelek ket û emekewan jî li ser me hene. Me tenê nahêlin carê wisa ku bernamayan da bi wan em bibêjin hêstên xwe nerme nerm bi me re hevpariyê da didin me şandin. Ma ew bi tenê hevalên ekîba rengên hunerî. dawî. Ha heştê dawî. Em ê silavê giran. Kiribî. Na awana silavê giran em ê hêja ji wan re pêşkêş bin el ser ronika, el ser pişta kameraya, el ser rejiyê her wiha. Êdeka kerem ke. Dile daykate havara begaziye Deranım la Dile daykate havara begaziye Cerdamala şergava brae hoye khere qanabine Hey la lo la minane guris bate bune khadane çoru çare Gulleke Nava meydane Beri beden qasme la emeyro Serek suare gulan ne çirvanadan ah Deranım la ol mekrine kare sekliye
ده قاسم و منال برخه منال چاوه رشبه لکه کندال شوه پایزان زل بر سر برین دار مالا باوه آخ برانم ناغم بالگی و جو برپال چای بلند واره مه آرو ناموس باره مه چای بلند واره مه آرو ناموس باره مه شورش گری کار مه شورش گری کار مه لهم بریوان فاشیستان لهم بریوان جوکان شورش گری کار مه شورش گری کار مه لهم بریوان فاشیستان لهم بریوان جوکان ام شورشن دل چپرن بگل خوام باورن ام شورشن دل چپرن بگل خوام باورن که چولا وقرف برف ورن که چولا وقرف برف ورن لهم بریوان جوکان لهم بریوان فاشیستان که چولا و کرف برف ورن که چولا و کرف برف ورن لهم بریوان جوکان لهم بریوان فاشیستان gelek spas hava şerzat rastı İro metehinek metaciz kiri yahayram çi bikin karubare me ve madem em gazında ve rexna am dikin dve hinek duyalide em xwaji tede bibinin hayani ku merev kedeki merev xwedana ne reje û kedeki merev nedê merev nage armancu û ez bêjim baweriya xwe belê ez bawerim dema me jî gelek hindik ma şêrzat دکایدی گوتنین خوی نه مهین گوتن خوی داوی نه گوتنه ته هبن تکاری تماشاوانین مرا تپار ببکی و امی خاطر خو بخوازن و بسترانه کولو گوونگری ایدی امهنک سلوف بون امهنک گرام بون و ایدی امهنک برو گووندشید کردن کرم کرد اوجی قنجه براستی از خوازم پیامک ویرنگی بدم برا gelin me خودیل سازین خود درکوین زارو که خو بشینن سازین مین چاند و هنری آرامی دکران رحمه خدا لبه رحیوی شاد به دبی کی اگر هیز و قوتام هبه از همو چکان بکم آمور و کت الجهان بلا بکم دیسا هنرمندک مزن دبی کسی کوب هنر و چاند در علاقه دار بجی نترس هر الکیله کاویرونه براستی جی پیام امجیج بو گله مزار که خوب شینن سازین خو خودیل سازین خو درکوین گرکو چاندامه هنرامه او فکرامه و هستینمه جیندار به و ناسنامه امه جیندار به او و پایاوی هری بلند به ام جی وک ملتیندن وک گلندن امه خو بخوب جین یعنی بن هستین خو بفکر خو برامان خو و بستران خو بجین از هیوی دارم ددمک نیز دا همو گلین کرد و همو خباتکار و کتکارین گلین کرد به انجام آزادیه جیانا خو بردوام بکن سرکفتنج همو کسی را خوازم کسی کو کدو امک بده دوی آلیدا برا رحه ولات پروریه هندا نبه خودیل رحه ولات پروریه لازمه ام درکفن اویا گرکو وندا ببه براستیجی امه تف وندا ببن تونه ببن امه هبن لیوک ملت کیدن امه هبن
ne wek dibêje wek milletên xwe an jî wek hêstên xwe wek nasnameya xwe em ê hebin ji bo ku em wek xwe dikarbin bijîn lazim e em xwedî li hev derkevin. Başa Şerzat Ez dikarim van peyama bidim. em jî ji bo tevlîbûna te ya bername rengên hunerê bi rastî jî rengek pir xweş te daye de em gelek spas dikin û em di jiyana te ya hunerî de em serkeftinê dixwazin û em hêvîdarin bi hêvîne ku em ê rojê hîn xweştir û geştir wê asta ku em dixwazin em ê bigijînê û em ê wê bi civaka xwe re bi gelê xwe re parve bikin. Heval vedat gelek spas boî keda te emeka te Barancan. Gelek spas em dibatînin bibûrênin. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet ez bawerim em hêdî hatin dawiya bernama xwe ez hêvîdarim ku bername gelek bi dilê we bû ji ber ku ev demek dirêj e Şêrzat li ber ekrana me nedîtibû em wê jî bi hatina wî em gelek keyfxweş bûn heyanî bernamekê dî li cihekê dî bi mêhvanekî cuda li benda me bin û bi xatirê we bimînin di xêrê û xweşiyê de Şêrzat kerem ke. Min digoqê wê gotina min ê dawî bimîne ji wê qasiyê ez gotina xwe yê dawî jî dixwazim bibêjim û wisa dest bi stranê bikim. Ya hême gotinê xwe yê dawî me negot. Ne bêje kerem ke bêje. Silav û rêzên xwe dîsa û em spasiyên xwe pêşkêşî hemû xebatkarên televizyonê êko li pişt kamerayê êko Bername rengên hunerê. taybetî jî em bibêjin ekîba rengên hunerê Ma tu nabîne kameraman çawa wilo awraj me divedin dibêjin ma em jî li vê derê wiha çê dikin. bêguman ked û emeka wan tune be em li virê nikarin tiştekî darbixînin bi xêra wan em bi saya serê wan em dikarin van bernamal darbixînin. Em ji bo wan spas dikin êl ser rejiyê dîsa spasiyê xwe jê re pêşkêş dikin êl ser ronikê dîsa spasiyên xwe pêşkêş dikin bi taybetî jî bi rêz apo eş te re gelek spas dikim ji ber ku tevê vexwendinama xweş ji me re şand û tem tevlî vê bernameyê kir ez gelek kêfxweşim. Sağ bê gelek spas heva Şêrzat. Lê ew hevalê li ser rejiyê dengê min neecbîne demdemî ez bi estrana bi hunermendê wek were ez lêborîna xwe dixwazim ez wilo hêdîka dibêjim dibêje hevala po nebêje dengê te nexweş e nizanim kerem ke. Dengê te xweş e her tim bibêje. Spas. Spas sağ bê. La. Erkeçe tu zanî ji derdara dermanî cîwelatê Kurda şîrîne bi Kurdistanê Erkeçe tu zanî ji derdara dermanî cîwelatê Kurda şîrîne bi Kurdistanê Nava pezime xayın pırıl name Efçeva heskirine li wezn zanim eskime Gurket nava pezime xayın pırıl name Efçeva heskirine lo wezn zanim eskime Erkeçe tüzani çider dara dermani Cihvelatê Kurdayî şîrîne bi Kurdistanê Erkeçe tu zanî ji derdara dermanî cîwelatê Kurdayî şîrîne bi Kurdistanê Çim govlolo Vakt derbaz bu vekito Heya es hediyamlo Ay dilo Tedgo çim govlolo Vakt derbaz bu vekito Heya es hediyamlo خورتانی گلک تشتی خوش زانی مدگو قیت بزمانی لب کرمان جی نزانی
زانی ای دل خودتانی گلک تشتی خوشانی مدگو قیتب زمانی لب کرمان جین زانی ای دلالو تدگو چم گو لولو وقت در باز بو وکیتو حیا اس حدیام لو ای دلالو تدگو چم گو لولو وقت در باز بو وکیتو حیا اس حدیام لو